Dem baş şopdarê me yên hêja. Vê xeleka xwe de em ê li ser Meclisa Çand û Ronakbîriyê bisekirin. Madeya not û nehan. Meclisa Çand û Ronakbîriyê çi ye? Ew jî nûnerên çand, huner, Komîteya Ragihandinê, Komîteya Akademiya Civaka Demokratîk e, nûnerê navendan, komeleyên çandî, Yekîtiya Rewşenbîr û Hunermendan û nûnerên fakulteyên girêdayî wê pêk tê. Xwe bi rengekî taybet birêxistin dike. Biriya akademî û navendên çandî, çalakiyên fikrî, ronakbîrî, hunerî û perwerdeyên pêş dixe da ku nirxên jiyana hevpar û demokratîk xurt bike û feraseta modernîta kapîtalîst ku bi hunera bazirganiyê dike û ragihandinê jî ji bo xerabkirina nirxên civakî û mîratiya çandî ya gelan bi kar tîne, red dike, meclis kadroyên akademî ên pispor amade dike. Em gihaştin dawiya xeleka xwe, bîr nekin me bişopînin, bimînin di nava xêr û xweşiyê de.